Kraliçe Ramusankê li hevalekî digere. Hûn bi xêr hatin. Seraxa qiralan û kraliçeyan. Davet kirin li vir bi tera xwe popüler in. Lê divê hûn pêşî davetiye bistînin. Wey mala min ê. Şxwelê! Balonekî nameyan tê. Wan! Nîşana malbatê aydê dotmama xalçe simak simakê ye. Ew îşe min dawetê şahiya reqsê dike. Erê Hey! bi kavaliyê xwe re werin. Ez êdî demek wiha kindê qavalyekî ji ku bînim. Yekî hilbijêre, ev hemû sadiqî te ne? Ji xwe mesele jî ev e. Bi te divê ez kîjanê hilbijêrim? Qiralê min ê hêja, ew gişegîdin, mêrxas in, henûn in, dilpak û ciwan mêrin. Hewsê kes fikarim te re biraqisin. Çima tu pêş birkekê biçûk çênakî? Ê bi ser bikeve wê bibe qavalyeyê te. Ev çima bisekînî? Bêlem diriya xwe de herin. Kraliçe li benda me ye. Kraliçe bendê ezim. Mahê herî hêz nezim. Vegerin. Dora min e. Ey şevlayê tê ezim. Xolê, ew dînekî beradar ye. Ji bo çi tu li ber xwe didî? Acele bikin, acele bikin. Mixabin kraliçe ger pola, tu ser neketî. Min dixwaz ez her duyan jî bibim. Lê dibe ez yekî tenê hilbijêrim. Ev pêşbirk ji wext wendakirî û pêve ne tişteke. Vaye diyarê ji bo vî kariyê herî baş ezim. Bidomîne. Ez zilamê şahiyên şevê me ha. Ana me fehm bikin. Ferz bike ku tu çûyî partiyê. Tu yê hevala xwe çawa bidin naskirin? Ez maçeste kral mîmî, ez ezim. Divan meseleyan de kes li ser min re tune ye. Welhasıl ez pir baş bûm. Ne wisa? Hela şxwelê, divê te ez bidama naskirin gêjo. Kalê re ben mîmî. Tê tu carî neguherî. Îca dora te yê yamyam. Li wê masêrûne û ferz bike tu li şahiyayî şevî. Şxwelê, qeyl mala te çetin tune. Taşê çi be ek lillaw. Ramusan kar re ben wer xuyaye ku ji ber ku qavariyek ji xwe re nediye wê nece şahiyê. Çi heyfe ku ez beqeqî nûçekî hanê ji rêzê me. Xwezî ez qeşeng bûma. Ji vê berde. Dika we hinekî bikene. Niha ez qet nikarim bikin. Klik, klak, klik, klak, klik. Wexta çûyîna şahî hatiye, lê hê min kes nediye. Bê qavalyê jî nabe. Di dawetiyê de dibêje qavalyê xwe jî bînin. An cihevalek. Çi? Xolê, te davetiye gişine xwendiye dibêje ya qavalyekî yan ji hevalekî xwe bînin. Ma ev tê çi manê? Qavalyê? Dibe ku hevaleke keçik be jî. Te qez divê em biçin şahiyê. Ez bêm qey em ê di wê şahiyê de pir kêfê bikin. Wan ev şahî hek kirin wele. Leşkesî re nebêjin ha.